هرچند پێشبینیت هاتەکێرن لێ پشتی دەرکەفتنا دونالد ترامپ وەک سەرۆکی ئەمریکا ئالوزیên واشنتن و مۆسکۆ بەرەف ئارام بوونێ بچن بەلێ خراپیە ئالوزیە هەردوو وڵاتان بەرەف درێژ بوونێ چەن و دوی چارچوبەیدا civata pîrên Amerîka di kombûnekê da bi sercemê 97 dengên belê lê beramberî dû dengên nexêr proje yasayek pesend kir ku ji berî nûke hat bû berhevkirin bû civata navbirî û taybet bû ji bo pesendkirina sizayan bi ser Rûsya da. Oldîv proje yasayê komeka sizayînî bi ser Moskû da têne sepandin. Ed beramberî maytîkirina wê di helbijardinin serokatiya Emerîka li sala borî da. Arwasan destgirtin bi ser nîv gizîrta Kirem li Ukrayna û her dîsan piştevanîkirina Beşar Esed. Hevdem proje yasayê pêdivî be razemendiya civata nîneran û îmzaya serokê welatî heye da ku bibîte yasayeka karpêkirî û li ser astê bala jî Rûsya rexne lê sizayîniyên Emerîka girt û Vladimir Putin serokê Rûsya ra gihand. Biryara civata pîrên Emerîka bû tundkirina sizayan bi ser Rûsya da beşeke ji bizavên sunûrdarkirina şiyanên Rûsya. Arwasan helwîstê Brîtanya zûr ji helwîsta Emerîka sebaret Rûsya ciyawaz nîne. Michael Fallon wezîrê beravaniya Brîtanya di Kongreyeke Rojnamavaniya hevpişik da digel Gabriel Lêsî hevkîfê xwe ya Romanî lê bixwast hûjdarî da sebaret zêdebûna matirsiyên Rûsya welatên endam di hevpeymaniya Bakurê Atlasî NATO û gotî di 3 salên borî da bi çendîn şêweyên cuda gefên Rûsya hatine dîtin. Piştevanîkirina rejima Esedî ji lê Rûsya ve û kêşa nîvgizîrta Krêm li Ukrayna û destvedana helbijardinin serokatiya Emerîka û binecihkirina sîstemê metalê mûşekî ji lê Emerîka ve bû çend welatekên Ewropa rojhilat jê girîngtirîn egerên alûziyên peywendiyên Rûsya û Emerîka ne.